Dem baş temaşevanên hêja ez Sebah Reşîd ez îro xeleka îro ya hevpeyvîna Arkê pêşkêş dikim. Mijara me ya îro li ser berdewamiya girtina serkird û endam û alîgirên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ji aliyê PYD'ê ve her wiha amadekariyên Kongreyê Çaremîn yê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê. Mêvanê li stûdyo Mamosta Fêsal Yûsif, Endamê Emdariya Giştî ya NKS'ê her wiha Rêxerê Giştî yê Tevgera Çaksazîya Kurd li Sûriyê Mamosta tu bi xêr hatî li stûdyoya Arkê. Spas. Destpêkê de hûn nuh ji Rojavayê Kurdistanê hatine. Hûn hatine çi? Rewşa wê derê niha çawa ye? Rewş li wê dê ez dixwazim wê bibêjim yanî rewş ne xweş e. Rewş tiştê di nav Encûmena Niştîmanî Kurdî û Tevdemê de ya ku xelk hêviya dike ku karîba bi hevdû re rêvebiriya gelê Kurd bikin. Ji ber yanî di vê demê de tiştê tê xwestin ku karek bibe ji bo şirîkatiya Kurd di pêşerojê Sûriya de ew ne tenê ew yanî rêkeftin tune, peywendî jî di mistewa gelek tune û ew tesîrê li xelkê dike û li manewiyatê xelkê dikin. Mixabin yanî dibê sebebek koçberî pirtir dibê. Derd û êş bêhtir dibin. Yanî ez tenê dixwazim bibêjim yanî nisebê ku heta niha UN dibêje, 80% ji xelkê Sûrî gihaya di bin wê rêjka ewa yanî ê ku gelek nikarin xwe xwedî bikin. 80 teyare hatiye alîkarî Metarî Qamişlo kesek nizanê bi ku de çûye bi dihê tona. Yanî heger em me bi hevdû re têkiliyê me hebe kêmayî me yî karîbane çawa em karibin bigihînin xelkê di vê astengê. Xeyrî vê ji meseleyê dî gelek hene, meseleyê rewşa xelkê. Yanî belkî gelek hene vê meseleyê nizanin. Gelek tiştê xelkê ê ku îsal çandibûn mane nefirotî. Belê. Ewdayê xelkê, derman di seydeliya de nemaye. Dermanê ê nexweşiyê herî xirab. Meseleyê textora ew jî wî ji dest pê dikin koçberî û ewna. Ewdayan gelek nexweş in. Belê, hatina me vê dirê ji bo çi ye? Mesela hatina me vê dirê em wek komîtekê yanî Encûmena Niştîmanî Kurdî biryar da çêkirî yanî ji bo berdewamî bikin û çavdêriyê bikin ew tiştê ku li nav opozisyonê de çêdibe çi di îtîlafê de çi di destaya bilind ya mufawedata ka gihaye ku dirê û em ê rojê tê em ê çi bi hevdû re kin piştî vê nerîna eva ku destaya bilind li London bela kirî Û em çi karin bikin merhela peyra em hatine em li vê dê civînê bikin bi hevdû re û em weke dibêjê rojê tê em ê çi bikin. Belê seredanên wê ji derve hene wek ev komîta hatê Hewlêrê. Niha yanî ê me wek komîta yanî têkiliyê derve her wextî nesekiniye ne li ê em tenê ne. Yanî heta duh konsulxaneyê Rûsî hat dîtin ji qîbel komîta têkiliyê derve Û berdewamî heye û ewna. Ya me ne ji bo mesela derketinê bi qender ku em ê niha çavdêrî yanî tiştê bûyî em ê bi hevdû re li ser bisekin û em ê çi bikin. Mumkin e hebê jî derketin hebê, mumkin e hevdîtin hebin bi îtîlafê re, bi destaya bilind re yanî ew tev heye. Belê mamoste em vegerin ser mijara xwe, girtiyên siyasî yên ENKS'ê di zindanên PYD'ê de. Rewşa wan çawa ye heta niha? Çi heye, çi yê nuh li ser wan heye? Rewş wê rewşê nexweştir tune ewa ku kesek heta niha ehlê wî wî nebînin. Mixabin yanî rejîma Sûrî berê yek digirt piştî rokê di dua xelkî wî ew çûn ew dîtin. Yanî ez vêna bi zelalî bibêjim wek melûmatê ku li cem me yanî heta niha ehlê ev kesê girtî heta niha nizanin li kû ne. Ji wê rewşê nexweştir heye. Ew rewşa ku yek nizanibê ça yanî çarê çarenûsa yê kesekî girtî li ku dirê çi dikê xeyrî di bere tê gotin hinek ji wana ê nexweş in hinek ji wana ê ku wed'ê wa ê tunduristiyê ne baş e û li ser wê li meseleyê siyasî divegerê. Meseleyê siyasî bêhtir îhtîqan zêde dibe di nav têkiliyê di nav Encûmena Niştîmanî Kurdî û PYD û Tevdem divegerê heta li têkiliyê Kurdî Kurdî timamî. Em yanî di haletekî li negirtinê de em ji bo ku bêhtir em karibin rê û bwara û pira bihêlin ku rokê em karibin tiştê xwe bi hevdû re. Ji aliyê xwe ez dixwazim vê bibêjim Encûmena Niştîmanî Kurdî her wextî xwestiye têkiliya bikê ji bo qediya Kurdî. Di wî wextê ku ne girtî û ne ew na, yanî em dixwazin em dîfaekê em karibin bikin. Di vî zirfê ku PYD tenê dixwazê tiştê xwe ile bi serê xwe bikê, ev girtî. Hîn wek Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê, armanca PYD ji va girtiya. Çi ye armanc? Biraya me yanî Encûmena Niştîmanî Kurdî di dema derbasbûyî da nîşandan ku nûnertiya miletê Kurd li ser masa dwelî dike. Belê. Û di nav opozisyonê de yanî kesek nikare yanî weke dibêjê bê wê bike. Û heger rêvebiriya ku elan kirin PYD yan êdî tirê no tinekirina encûmenê na yanî encûmen roj roja tirê bêhtir zelal dibe û ev girtin bi xwe yanî ti sebeb nîne yanî ez bibêjim Mihemed Îsmaîl bavê Aras yan Abdullah Gedo yan Eş'ed Zaza yan êdî yanî heger tiştekî wiha hebe hatine naskirî bûn bi xizmeta qediya kurdî û çalakvanên hêja û delal di ber qediya kurdî û miletê kurd de bûn. Ti roja yanî Mihemed Îsmaîl wek dostekî wek hevalekî ez pê zanim her wextî bi yekîtiya helwesta kurdî re bû, her wextî însanekî ne bi fitnê re bû, her wextî bi têkiliya re bû. Belê li aliyê dî jî PYD dibêje ew ev kesê hatî girtin fitneyê dike, dixwazin miletê Rojavayê Kurdistanê şer navbera we de çêkin, dixwazin berbelê çêbikin, hûn li ser vê yekê çi dibêjin? Ez ji nêzîk wek Mihemed Îsmaîl wek hevalekî min wek birakî wek dostekî û ez ser girtiya timamî dibêjim. Yek roje tenê jî ewana ê xastan ez çalakvana dibêjim, wextê bûye ile çawa ber bi yekîtiya mewqifê kurdî dane, bi çawa têkilî bi ereba re, çawa têkilî bi aşûriya re, bi siryana re xurtkirin. Du heyv, sê heyva yek ji wa hinek ji wa kesê ku îro girtî li nav wan e, ino çawa meselê aştiyane di nav pêkhatin xelkê Cizîrê wa de yek li wa Mihemed Smaîl û êdî û êdî. Mesela Hege ber pê da bin eksî fitnê yanî da ber pê dane çawa xelkê bigê nav, çawa têkiliya bikin bi tevdemê re, bi xeyrî tevdemê wa re xwediyê mewqifê yekîtiya mewqifê kurdî ne, xwediyê qediya kurdî ne. Ewa lê digeran ku çawa qediya kurdî bi cih bibî, ewamlê xurtayiyê jêr bibîn û bi talî wextê ku ew îro yanî îro hatine girtin di ber mesela li pey laşê şehîdekî li hember DAIŞ Şehîd bûbû ne di ber ti tiştî dî de ne. Belê mamosta dibêjin em ê wan dadgeh bikin. PYD wê girtiyên we, serkird û endam û alîgirên we dadgeh bike. Hûn li ser vê yekê çi dibêjin? Yanî ez nizanim yanî em mesela em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî em nûnertiya miletê xwe dikin û qediya xwe dikin û em dibînin tiştê herî mezin û rastî ya mafê miletê me ye. Û ew di wê de wê çavê me ji wê neyê şikandin. Her wextî em ê ber pê bidin ku PYD carekê û di dua û siya şaş e hege wê bibêje ino wela Encûmena Niştîmanî Kurdî karê bidê alîkî yan jî bibêje ez tenê karim rêvebiriya miletê Kurd bikim û ji wêna jî ez naxwazim telîqê bikim xeyrî gotina heger PYD bixwazê tiştekî bikê rê vekê ji ku em karibin bira em xwediyê qediya xwe bin em li wa rêkeftinê ku berê di nav me wa de Em lê vegerin dewsa va meselê gotkê. Belê mamosta hûn herdem daxwaza rêkeftinê berê dikin. Di demekî de ku girtiyên we, em serkird û endamên we di zindanên PYD'ê de ne. Ev çawa çêdibe? Em dibêjin wa rêkeftina Ji ber çi ye ev wextê ku em daxwazên dibêjin we? em li wa rêkeftina em dibêjin Yekîtiya Mewqifê Kurdî ya ku li vê dê çavdêriyek li pêşiya wê Serok Mesûd Barzanî û hêzên Kurdistanî yan ya ku di wa ew rêkeftin bêhtir bicihkirina mesela Kurdî di nav hêzên Kurdistanî de. Em li wa rêkeftina em dibêjin ne tenê naveroka em dibêjin ew rêkeftin yekîtiya mewqifê me ya ku miletê me erê jê re kiriye bi hezar bi dihê hezara alemê ku ji destaya bilind re erê wextê ku çêbû li Cadê Qamişlo. Lê îro jî wextê em dibêjin em dibêjin divê cewxweşkirin bê, divê ev girtî bêne berdan, divê têkilî xweş bin. Ne em dibêjin em em ê herin rêkeftina wextekî girtî. Em girtiyê xwe ti carî em wa girtiya ji bîra nakin. Ne tenê mesela girtiye, em dibêjin ewa ku ew dibêjin ev rêvebirî kêm e bê bê encûmenê çênabe wextê em dibêjin rêkeftina Dihokê. Rêkeftina Dihokê dibêje ev rêvebirî divê tadîl bibe. Divê yeke dî jê re bê dîtin. Dibêje ew rêvebiriyê ku berê hatine rêvebiriyê xweserî divê bibine yek, em timam xwediyê wê ne. Divê meseleyê leşkerî timam divê em bi hevdû re berevaniyê bikin. Em wê dibêjin yanî em navê rêkeftinê wek navnîşanekê ji Yekîtiya Mewqifê Kurdî û şirîkatî û divê cewxweşkirin bê. Em ne pêre netîceyê ku ile dijminatî wek ku îro hinek dixwazin wê ber pê bidin meseleyê dijminatiyê û fitnê wana ji aliyê xwe de em wek encûmen herîs in ser wê ne. Îro jî ev girtî fêda wê na tê de nîne xeyrî bêhtir eleqat nexweş dibin bêhtir. Belê kî fitnê çêdike tu behsa fitnê. Ebeden ê me ji aliyê xwe de em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî kadirê Encûmena Niştîmanî Kurdî xeyrî Yekîtiya Mewqifê Kurdî nedaye ew mesela girtinê ev mesela ne têkiliyê ku nexweş dibin terefê dî mesûliyet hilêne. Belê tev de. Taban wextê ez bêjim tarafê dî. Te behsa girtiyan kir, te got em girtiyê xwe ti carî ji bîr nakin. We ji bo malbatê girtiyên xwe we çi kiriye? Em malbat her wextî em tiştê ku tê xwestin mustelzemat û tiştê ku alîkariyê ku bi ware encûmen pê dirabê heftane Dihroj ew her wextî cihê hurmetê ne, cihê îhtîramê ne, ne minetek li wa dibê, xwedî ne ji wa re belê. Belê çalakiyên we ji bo va girtiya çi ne û hîn çi bikin? Bawer bike yanî çalakî rojane ne, yanî çalakî ez dibêjim di her di her karekî û barekî ku li ser tê sekinandin mesela girtiya Yanî di dema derbasbûyî de mesela girtiya yanî ev rêxistinê mafê mirovayî ku hey yanî nav lê dibe Federaliya Sûriya mafê mirova, şebeka Sûriya mafê mirova am yan jî heta Munezema Efwî Duwelî êdî tirê timam bûye cihê îştixaliyê timamî li ser heta hinek hêzin kesin navdewletî bi xwe. Em wek encûmen jî civatê me ku hey Ya ku heta niha derbas nabe heftane civatê me ser mistewa partiya wan e. Em na me nedaye sekinandin çawa ew çalakiyê ku divê bibin ji bo ku em bidine nîşandan ku ev girtin xizmeta qediya kurdî pê nabe. Ji ber ku em xwe dibînin xwedî ji qediya kurdî re em ser mesela girtiya disekinin ku fêde naye nabe. Çalakî î'tîsam çêbûn, greva birçîbûnê çêbû, rêxistinên civaka sivîl ê jin, ê Belê mamosta, xorta. Te behsa çalakiyê berê kir. Çi nuh li pêşiya we heye hîn wek Encumena Kurdî? Niha jî çalakî yanî divê ew kesên mafê mirova timamî divê egedar bibin bangek derket û hat bi îngilîzî û almanî hat belakirin. Xeyrî wilo civaka sivîl îro ji wa tê xwestin ew jî dengê xwe derxin Ne tenê mesela di mesela siyasî de hinek fealiyatê ê kesê kesayetî li herema timamî xwedî min ji vê re ne em tenê xwediyê qediyê ne ev girtî girtiyê miletê kurd in em digihênin ku ew jî divê piştgirtina wa bikin û alîkariyê bikin. Belê mamosta beriya rojekî du roja ofîsa jinê ya Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li Qamişlo civiya digotin em ê xwe derkevin xwenîşandana em ê çalakiya bikin ji ber çi Ew çalakî bi navê Ofîsa Jinê ne bi navê Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ne. Yanî ême ji bo gelek hene yanî mesela Encumena Niştimanî Kurdî ne ya partî ye. Encumena Niştimanî Kurdî partî hene, kesê serbixwe hene, civaka sivîl tê de ye. Vêce me fêm kiriye yanî wextê em dibê encumen wek eno em ser partiyekê dibêjin. Belê mexseda me encumen Yanî niha encumen rêxistinên jinê ê civaka sivîl yanî jimarek tê de ye. Wilo ê xorta jî Îro mesela qediya me divê nebe mesela partiya tenê divê her kes tê de. Ji ber wilo ê jin, ê xort, fealiyatê îctîmaî, muhamî, muhendis timam divê tevlî vê fealiyê bin û mesela divê piştgirtinê bikin. Belê ev çalakî wê kengê bin, çawa bin? Nêzîk, nêzîk wê bibin û ser mistewa bajêr û ser mistewa encûmenên xwecihî jî hinek tiştane gerek pêk werin. Belê hûn wekû Komîta Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê bawer im hûn niha li Hewlêrê ne, gelek endamên we hatine wekû Komîta Peywendiyên Derve. Ji bo va girtiya çi hevdîtinên we tiştin hene? Wala yanî ev girêdayî ye bi emana giştî ya Encûmena Niştimanî Kurdî li ser disekinê yanî her her heftî carekê li ser disekinê û ev na jî yanî cihê ku em her nê de mesela girtiyê me emanet in yanî ewa ku divê em Dîfaê di ber wa de bikin û dengê xwe bigihênine xelkê. Belê mamosta, li Rojavayê Kurdistanê hin partî navê xwe xistine xeta sisiya. Em dibêjin em ne bi ENKS'ê re ne, ne bi TEV-DEM'ê re ne, em bi miletê Kurd re ne. Ji ber çi ew kesana heta niha ji va girtiya bêdeng in? Cem me ti nerîna min dibê xeta sisiya tune yanî. Îro di hundirûyê nav miletê Kurd di hundirûyê Sûriya qediya Kurdî heye. Qediya Kurdî ya ku miletê Kurd divê bi cih bê di Sûriya de. Heta ew bi cih nebê ne xeta sisiya û ne xeta du û ne ya yekê heye. Yanî îro jî ême em xwediyê qediya miletê Kurd Sûriya ke Îtîhadî Federalî ne wek Encûmena Niştimanî Kurdî. Nerîna me ev e. Nerînek dî hebe ne nerîna siya ye. Mebesta min li ser meseleyê girtiya. Ji ber çi heta niha bêdeng e? Ebeden yanî heger hebe ez yek ji wa kesê ku wa rexnek tûj dikim ji ber ku nerînê wa mixabin yanî ti carî nehatine mesela ev girtî divê bêne berdan divê rê vebê ji bo xweşkirina elaqata bi wî rengî. Ille carna jê devê hineka ji war derdikeve ino wela yaxî ev na di nav îtîlafê de ne bi navê îtîlafê tiştarin yanî mixabin bê hemd yanî weke ino dibêjin bere bêne girtin û madam di îtîlafê di nav opozisyonê de ne heq e girtina wan. Belê mebesta te ew jî xeta tevdemê ye ku tê diyarkirin. Ne yanî emelî nav tevdemê de ne niha projeyên wa û tevdemê yek in yanî di mesela nerînê xwe seranserî Sûriya yan jî di meseleyê kurdî de. Axirê ew projeya ku duh daxistine yanî di îtarê dibêjin ev tecribe ev projeya ya rêvebiriyê xweserî û fîdraliyetê dîmoqratî û umma dîmoqratî ew ya rast e îqrar kirine. Belê madem nerîna wan û tevdemê yek e ji ber çi tevlî tevdemê nabin yan jî tevdem wan qebûl nake? Walayi min nebihîstiye min nebihîstiye ku a qebûl nake lê nerînê siyasî yek in yanî heke projeya do te xwendibê yanî wek dibêjê Bingeha wê ya herî rast rêvebiriyê xweserî, fîdraliyetê dîmoqratî û mesela el-umma dîmoqratî ya ku herî rast ew e yanî îqrar pê kir. Belê mamosta me her navberekî û em ê carek dî li te vegerin. Belê temaşevanên hêja navberek û carek dî em li we vedigerin. Belê temaşevanên hêja carek dî dembaş cerdê mêvanê xwe Mamosta Fêsel Yûsif endamê Emdariya Giştî ya Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê her wiha rêkxerê giştî yê Tevgera Çaksaziya Kurd li Sûriyê Mamosta tu bi xêr hatî stûdyoya RK carek din. Em werin ser Kongreya ENKSê heta niha çi amadekarî we kirine çi heye? Kongre ez dixwazim wilo meselek li ser zimana tê dibê Kongreyê Encumena Niştimanî Kurdî dixwazim bêjim Kongreyê Netewî Kurdî ê çar e ji ber ku ê ewil navî Kongreyê Netewî yek. Çima jî netewî ye ji ber ku ne tenê ser partiya tenê ye yan jî encûmen yanî encûmen ew kongir tiştê ku dixwaze wê encûmenekê çêkê xêrî encûmenekê çêkê. Em jê re hazir dikin niha. Em me biryar daye 50% wê partî tê de beşdar bin. 50% yê dîtirê kesê serbixwe ew kesê serbixwe jî xort in, jin e. Ew kesê fealiyat ê îctîmaî ne. Hinek hene ji vayê nav dibin ê mîhenî muhendis, muhamî, textor. Ew biryar tê de hatiye kirin. Nêvî Cezîrê, nêvî Heremindî, Efrîn, Kobanê, Heleb ew ne. Ew jî em ji wê xilas bûne. Belê ev ev rêja nêvî Cezîrê û nêvî dî Efrîn û Kobanê ev ser çi esasî hatiye danîn ev tişt? Yanî bawer bike yanî ev teqdîrat ji kongrê ewil û heta niha hema wilo li ser hatiye sekinandin. Lê nebûye ti pirsgirêk jî li cem me wextê yek di do zêde bûne ya kêm bûye ne yanî ne meseleka ya. Wan deveran ser vê kê razî ne? Ne yanî me bi ware civat kir bi xelkê me birederên me yê Kobanê re bi xelkê me yê Efrînê re me bi timama re yanî me wek dibêjê me bi hevdû re danûstandin kirine û ewna. Ez dibêjim heta meseleyê jimarê sukanî hinekî nêzîkbûnek heye di di va nisba de. Hinek meselê weke dibêjê kar û bar û ewna jî li wir meselen li Kobanê, li Efrînê, li cihê dîtirê bi qenaat û bi hevaltî yanî ev niseb me danîne. Lê dîsa jî em di kongir de yanî biryara ku kongir bidê ji ber ku wê encûmenek heger hat hilbijartin, Kêm bi zêde wî kongrî çi biryar da yanî weke dibêjê em pêre ne. Lê nuqtek heye yanî em wextê dibêjin tiştek heye tê ji bîr kirin wextê em dibêjin nêvî xelkê Cezîrê nêvî yanî heger bê partî ne nêvî Cezîrê ne yanî bêhtir ji wilo yanî partiyek karê ji dihê xwe mesela heger deh bê heger heşt bê karê bêhtir ji Kobanê û Efrînê bêne. Partî ne bi cihekî tenê ve ne ew tê ji bîr kirin weke eno hema partî ji mane xelkê Cezîrê. Partî karê ji Cezîrê, ji Kobanê, ji Efrînê jî bênê. Wilo jî êdî tirê heger bi vê bi vî rengî teseruf bê, mesela mumkin e nisba Kobanê û Cezîrê wa bêtirî wilo bê. Şam, Heleb, gundewarên Hemayê ev gundên Kurd a, we tiştekî di encûmenê de heye, we tiştek ji wan bi wan de heye? Zelal bêjin yanî mesela Hemayê yanî haliyen wedeyê Hemayê wana li cem me tiştek tune. Belê Şam û Heleb. Şam heye. Şam li gor tiştê mumkin bê yanî Şam jî wedeyê wê ne wek berê ye. Lê em guh dinê de ku divê Şam jî beşdar bibê. Lê dubare dikim yanî mesela niseba Cezîrê Kobanê Efrîn ne yanî Cezîrê li halê xwe ye Kobanê li halê xwe ye. Em dibêjin niseb yanî heta ê serbixwe em dibêjin. Ê serbixwe em dibêjin lê ne mana wê na partî li Cezîrê û Kobanê û Efrînê û anî ne. Belê rêjeyên jin û ciwanan ev çawa ne? Ew jî yanî me meselan ê ê xorta me 12 daye yanî heta niha 12 sedê. Teban wextê ez dibêjim me daniye yanî reşbelekek wê encûmen rûnê yanî hê biryara bi dawî nedaye ê jinê 15 ê xorta 12 ê dîtirê fealiyatê dî 28 in. Fealiyatê dî wek çi? Êdî meselen her encûmenê xwecihî şexsiyatê musteqil tê de hene, fealiyat roşenbîr hene. Bi qasî ev fealiyatê ku niha jî me nav ku muhamî ne, muhendis in, textor in li halê xwe. Belê mamoste hin rexne li Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê tê kirin bije ev musteqilînê he musteqilînê partiyan e. Hûn li ser vê yekê çi dibêjin? Kak Sabah yanî ji mesela qediyê kesekî serbixwe tune. Yanî em timam niha partî û xeyrî partî em di hundirê encûmenê nerînek me ye em dibêjin em ê bixebitin ji bo Sûriyek fîdralî. Sûriye ku mafê miletê Kurd tê de bi cih bibe di destûrê wê de, di ser destûr re ne di hundirê destûr de. Ne destûrekî biryara wê na di do ji eslê siya bêjin karin her tiştî bidine guherandin. Mafê miletê Kurd divê tê de tesbît bê. Kesekî ji me di wê nade em timam wek hev in ê serbixwe û ê partî. Yanî ê ê musteqilî jî werê wê bixebitê di riya vê mesela ku bicihkirina mafê miletê Kurd. Heta bû mesela vê ce berlemana tawana musteqilek mehsûb bê ser filan partî ya ser filan partî ew dibê tiştekî dî. Lê îro ev timam yanî weke dibêjê em ber pê tin xebatekê bicihkirina mafê miletê Kurd hundir wê Belê mamosta ez bawer im niha çend projeyek ji bo meclisa ji bo Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê hebû ku ev şêweya hilbijartina Endamên Kongreyê Çaremîn ya ENKS'ê bi hilbijartin werin kirin. Ev tişt heta niha nerîna we ser vê Na, yanî êma mesela ê kesê. Ez bawer im yek projeyekî ji Tevgera Ciwanên Kurd li Sûriya bû, Tevgera Ciwanên Kurd bû ya dî jî ji Partiya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê bû. Êma yanî em disekinin ne yanî projeyek yanî filan tenzîmê qedimê nê em weke dibêjê xal bi xal em ser disekinin. Xor çiqas, jin çiqas. Kesê fealiyat, menatiq ew em ser disekin û ehzab. Nerîna me ew e yanî ino kongreyê yekemîn û diduwa û sisiya ava bû ser wek erebî dibêjin tewafuq timama erê kir li ser partî wek hev wê herin. Ji ber ku heta îro kongir yan jî Encûmena Niştimanî Kurdî ne haletek berlemanî hilbijartin. Wextê bû meselek berlemanî hingî belkî partiyek tenê bi serkevê û heqeke hingî ew partî rêvebiriyê jî bike wek heyeke wek hala cîbiciyê kirinê. Lê îro mesela hevbendiyek siyasî, hevbendiya siyasî çê nabê meselen piraniyek siyasî daîmen hebê li. Belê mamosta li ser vê pirsê Siyamend Haco Serokê Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê li cihê te rûniştibû. Min jê pirsî min got hinek partî tu dibêjî partiyê kiçik û mezin hene bila hûn jî partiyekî kiçik in wekû Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê. Hûn çawa bi hilbijartina razî ne? Got em wekû şepêl razî bin. Tu ser vê yekê çi dibêjî? Yanî ez dibêjim ewelen hilbijartin Hûn vê nerînê re ne? Hilbijartin îro di zirûfê ku heremên me tê re derbas bin seranserî Sûriye alem ketiye heyra wê çawa hilbijartina seranserî Sûriye çê bikin. Yanî ê koçber û ê dî û ê dîtirê yanî ez dixwazim bibêjim belkî piranî hinek partî çêbûne hege ne timam. Piraniya endamê wa di do ji eslê siya wek berî niha min got li derveyî Sûriya bin. Yanî ne wilo sehl e îro hilbijartin. Piştre hilbijartin wextê ku çê dibin ne ji marê ev partî ye. Yanî partî berê xwe dine xelkê. Xelk ji dibêje filan partî divê bi serketî bê yan jî filan partî ew îro gelkî zehme yanî ez karim bêjim rengek ji mustehîl e. Ne wilo yanî xelk wê bê karibê hilbijartina bikê û dengê xwe bidê û tu jî dîayetê ji xwe re bikê. Piştre em ne diçine berlemanekî yanî heta îro miletê me tinekiriye yanî di destûrê Sûrî de. Em ber pê din çawa em heq bidin xwe siba em karibin berlemanata li heremê xwe çêkin yan jî di seranserî Sûriyê. Ew jî heta mafê me bi cih nebê ev mesele pêk nayê. Belê mamosta niha cih û demê kongreyê çaremîn ya nekesê çi ye li ku derê ne? Kongre û li ku derê Yanî kongreyê me her wê li heremên kurdî li Sûriya bê. Belê. Kîjan bajar? Yanî bêhtir bi aliyê ino wek berê çêbûye li Cezîrê ye ji ber piraniya endama li Cezîrê ne. Belê. Û dema wê jî yanî demek nêzîk de yanî niha kêmî heyvekê, kêmî heyvekê gerek li dar kevê. We tu bajar diyarî kiriye ji bo vê yekê? Na, heta niha me nekiriye na. Heta niha me biryar nedaye li kîja bajarî li ku dirê. Belê ev girtina siyasî ya serkirdên we ye wekû Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê, bandora wê heye li ser kongir yan na? Ê em li ser sekinin yanî em dibêjin ev yek ji pirsgirêkê ku em dibînin yanî weke dibêjê ev kes li derve yek ji pirsgirêka ye wê kongir li ser jî bisekinî li ser esasê wê jî hinek biryar wê bên. Lê qet'an girtina wana her yek ji wana di dil de ye her yek ji wana di wijdan de ye dawkirin lê wê li ser wan neyê sekinan ku kongir li dar nekeve ji ber ku cihê wan wê di kongir de hebe Ew mewcûd ya ne mewcûd? Belê mamosta hinek partiyên wê tevdî ENKS'ê bibin yan na? Welaî heta niha yanî tu heta niha tu yanî kesên ku yanî daxwaz kiribin werin nav kongir û em ser sekinî bin erê yan na civatek me heye em ê wê meselê biryarê ê ku daxwaz kirî Belê yanî hin kes hene. Yanî ez bawer im bêhtir rêxistinê evê civaka sivîl wana wê ew bin. Belê projeyên ENKS'ê bê piştî kongre wê çi bin? Tiştekî heye diyar? Ê ma yanî mesela em ê niha li ser bisekinin di kongir de lê vegerekê siyasatê ê encûmenê di dema derbasbûyî salek û 34 heyvê derbasbûyî karê wê ê di nav opozisyonê de di nav îtîlafê de nav destaya tevayî de me çi karîbû nerînê xwe yê siyasî ê ku di hundir wê encûmenê de me karîbû ew nerînê me yê siyasî me karîbû em çi tê de bi cih bikin, têkiliyê me yê navdewletî em ê li ser bisekinin. Di meseleyê xwe yê rêxistinî de jî encûmenên me yê xwecihî karîbûn heta kîja derecê bingihê wayî di nav xelkê de. Ev timam em ê li ser bisekinin û em ê muraceekê li gor wê em ê biryar Belê gelek spas Mamosta Feysel Yûsif, Endamê Emîdariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê, her wiha Rêkxerê Giştî yê Tevgera Çaksaziya Kurd li Sûriyê, Tîro Mêvanê Stûdyoya Arkê bû. Gelek spas. Gelek spas ji te re û ji Arkê re û spas ji we re bi mesela wek ragihandinekê dengê miletê Kurd li Sûriyê. Spas. Lê temaşevanê hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe ya îro heta xelekek dî bimînin di xêr û xweşiyê de her şad bin.